45 لایەنên siyasî ku 907 kandîd hevrikiyê li ser 34 kursiyên Perlemanê Iraqê dikin li bajarê Mosulê û niha roj bo rojê bangeşa helbijartinan germ û gurttir dibîtin. Her layenek pitir wênên kandîdên xwe û posterên xwe dihelawisin. Belê gel berdewamiya evê prosesê gelek serpêçî hatine encamdan. Mîna dirandina wênên kandîdan ji balxelkekên nediyar ve û helawîstina posteran li cihên hikûmî û ayînî. Ev e mezargehê Nebî Yûnus e ku bi dehan wênên kandîdan li ser hatine daliqandin bûye cihê nîgeraniya xelkê Mosulê. Ew wêne li ser Nebî Yûnus helwasîn, eger wan xêrek heba da Nebî Yûnus avakin. Ew kesên direwîn, eger xêrek wan heba, evî mezargehî de avadan kin. Erê ev mezargehe mane pêxember e, bila bihên avakin, welatê avakin, bila evî ziblî rakin. Ev wêne bi milyaran dînar lê hatine xerc kirin, bila ew pare li ser hejaran dabeş kirba, bila welat bi wan paran avadan kirba. Bu xudê herama awan ev kare encam day. Pêdevê merxedî Nebî Yûnus avedan bikin. Ew hatine bangeşa helbijartina bikin. Pêdevê xizmeta xelkî bikin û seredana Musula kon û seredana malên xelkî bikin. Xudê bûçûna min ser wênên kadîda ew ê hatîne helawîstin ser dîwarê Zankûyê zêde gav ye. Belê çi dîvçûnînin ji ber ku layenek li pişta ew jî partiyên siyasî ne, yan efserek e yan jî şiek e, ev ca kes neşit rêgiriyê biket. Kandîdekê lîsta hevpeyman û hevgirtin li Mosulê wesa bû dengê Amerîka diyar diket ku fere komisyon xul evan serpêçiyan bikete xudan û rêgiriyê li ewan layenên siyasî bigirîtin. Ewên cihên hikûmî û ayînî bi kar înayîn. Pêdiviya komisyon li bajarê Mosulê dîvçûna li vê babetê bike. Wan soza bide bi dara peraya û karê serpêçiya Kamazin li ser azadiya hemelatî û azadiya rewşenbirî li Mosul û li ser dezgehên hikûmî. Gel destpêkirina hewa bangeşa helbijartinên encûmenên nûnerên Iraqê li bajarê Mosulê çendîn serpêçî û xuraqat hatine encamdan. Mîna bikarînana dezgehên hikûmî wekû bangeşa helbijartina. Eval pişt min diyar zanîngeha Mosulê ye. Niha bi dehan wênên kandîdan berderê zanîngehê hatine daliqandin. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosul.